Em dibînin ino ev qanûna întîxabata derxistin û întîxabatê xwe 13 meha Adarê di wê pêk bînin. Em dibînin vaya kelemeke li ber di pêşiya peymana Duhokê de. Ji ber ma zanin ke em hevdûr dişixulin va me em komîteyê xwe çê dikin ê hevbeş. Febera komîtek çê bi hevbeş ji bo întîxabata ji ê meclasê mehellî. Ji ber vê yekê em dibînin evaya biryarek yek aliyî hevalê me tevdemê pê rabûnê yan ji bo kerema têxin pêşa peymana bicîkirina peymana Duhokê yan jî bi xwe nebawer in yanî wexta hevbeş bin wê belkî bi ser nekevin ji ber vî hawî ana ev bîtaqê çêkirine û bela kirin nav milet de li hevalê xwe bela kirin dostê xwe bela kirine ê Encûmenê kesekî nestendin ji van bitaqa. Edam ne ji lêvegerê derketiye û hizbek bi tena xwe derxistiye ev ew tev demê bi tena xwe derxistiye bê givegere lêvegera siyasî em dibînin meselak ne ne şerîyet jêr tune ye. Ême wek partî em dibînin Îtîfaqa Duhokê ew esas e ji ji hemû xalê gijê derkevin. Û ew nuqatêk jê derkevin, ew bi tekîd wê meşruiyeta xwe bêtir bistîne di nav milet de. Ji ber vê yekê em dibînin ne wexta wê yî jî bi rastî. Wexta wê bi heger encûmen û tevdem bi hevdû re van qerarata bistînin.